Di 27 tîrmeha 2016 de teqîneke mezin biriya kamyoneke bombekirî ji aliyê çekdarekî Daişê ve li nava bajarê Qamişlo rû da. Di encamê de bêhtir 6 welatî şehîd bûn û bêhtirî 100 welatiyên din birîndar bûn. Lê pirsaketiya holê çawa ew kamyon derbasî hemû rêbendên PYD bû û xwe gihand nava taxa Xerbî û ermanca xwe pêkanî. Di vê raportê de em ê riyên bajarê Qamişlo yên ku tên kolana taxa Xerbî an ku cihê teqînê şirove bikin. Li gorî şirovekar û çalakvan û neşteciyên bajarê Qamişlo hin xalên nediyar û windayî hene, lê beramberî wê yekê jî xaline li berdest hene. Diyar dibe çawa ew kamyon li ser hemû rêbendên PYD re derbasî bajêr bûye. Tevî ku PYD wê yekê înkar dike û dibêje li ser rêbendên me re derbas nebûye. Seriyên sereke yên ku tên bajarê Qamişlo hene: Riya Amûdê, Riya Hesekê û Riya Dêrikê. Hawirdorê Qamişlo jî zinarek an ku hîzamek heye ku nabe kamyon û barhilgir derbasî bajêr bibin û divê di riya zinarê re çûn û hatinên xwe pêkbînin. Texmînên ku tên kirin ku ew kamyon ji Riya Amûdê ve hatiye, berî derbasî Qamişlo bibe. Rêbendeke PYD li navçeya Elî Feroyê heye û piştre rêbenda sereke ya navçeya Hîmoyê heye ku ev wêne di demjimêr 9 û 10 xulek û 43 çirke li ser rêbenda Hîmo ya PYD hatiye kêşan, wate berî teqînê bi 13 xulekan. Dîmen û şêweyê şûfêrê wî kamyonê jî cihê gumanê ne. Piştî her du rêbendên Elî Fero û Hîmo, polîsên trafîkê yên PYD li ser filkeya Hilêliyê hene ku berê kamyonan didin zinarê an ku hîzama Qamişloyê. Piştî wê yekê jî berefnava bajêr polîs nedin yên trafîkê yên PYD li ser seriyana mesakinê Rimêlan hene û piştre bi hesanî kamyonê xwe gihandiye kolana taxa Xerbî û xwe li wir teqand. PYD û serkirdeyên wê dibêjin dibe ku ew kamyon ji çargoşeya ewlehî an ku el Murebbe'el Emnî ya ewlekariyê hatibe û piştre xwe li kolana taxa Xerbî teqandibe. Lê li gorî kurta vîdyoya belavbûyî ji aliyê kamîreyeke çavdêriyê ya dukanekê li kolana Munîril Hebîb beriya teqînê bi 15 çirkeyan an ku saniyan heman kamyona ku li ser riya Hîmo derbas bûye hatiye dîtin û ji aliyê Riya Amûdê ve dihat û xwe gîhand kolana taxa Xerbî û xwe teqand. Tevî ku PYD iddia dike ku ew Rojavayê Kurdistanê diparêze, lê berdewam bûyerên teqîn û êrîşên terorî li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê rû didin. Tevî ku bi dehan rêbendên PYD hene, ciwanan ji bo leşkeriya neçar, siyasetmedar û herkesî dejbirî siyasetên wê be digire, lê çawa ew kamyona mezin li ser hemû rêbendên PYD re derbas bûye, bê rawestandin û ermanca xwe pêk anî û ew pirs wê bimîne li holê li benda bersiveke cihê baweriyê be.